Li seranserê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê sivîl dibin qurbanî ji paşmayên şer re û her ku diçe rêjeya qurbaniyan bilindtir dibe ku hejmara herî mezin di nav de zarok in. Li gorî daxuyaniyeke ku Tîma Netewên Yekbûyî li Sûriyê belav kiribû, rêjeya 50 ji sedî ji welatiyên Sûriyê di bin metirsiya teqîna paşmayên şer de dijîn û diyar kiribû ku 12,350 teqîn yê mayînên şer li seranserê Sûriyê di navbera sala 2019 an ta Nîsana 2022an encam dane û tê de hejmarek mezin ji sivîlan bûne qurbanî ku piraniya wan zarok in. Daxuyaniyê serbar kir ku di 2022an de bi tenê li Ghouta Rojhilatî 3200 mayînên bi coreyên cuda cuda hatine dîtin û di sala 2022an de 216 kesan li Sûriyê bi sedema paşmayên şer jiyana xwe ji dest da, jê 108 zarok û 10 jin bûn û 318 kes birîndar bûn. Û ji destpêka sala 2023an ve û ta niha neh kesan bi sedema paşmayên şer jiyana xwe ji dest da, di nav de heft zarok û jinekê hebûn. Herî dawî jî beriya du rojan du zarokan li bajarokê Diwêr ê Rojhilatî yê bi ser parêzgeha Dêra Zorê ve jiyana xwe ji dest da. Her wiha beriya wan bi rojekê pênc kesan ji yek malbatê li gundewarê parêzgeha Hesekê jiyana xwe ji dest da. Serbarî birîndarbûna 19 kesan di nav de 12 zarok û du jinan hene. Li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê paşmayên şer rojane jiyana welatiyan dixin metirsiyê de. Bê ku aliyên peywendîdar hewla çareserkirina vê pirsgirêka metirsîdar bikin, yan jî rêxistinên mirovî bi erkê xwe rabin û hoşdariyê derbarê metirsiya mayînan li ser jiyana sivîlan bidin.